Roj baş Sîma Xan. Helbet em li gundê Koço ne. Îro salyada 11 ya komkujiya gundê Koço ye. Gundê Koço helbet li sala 2014 rastî mezintirîn komkujî ji bal rêxirawa terorîstiya DAIŞ ve hat. Nêzîkî 19 gorên bi kom li dijî xelkê vî gundî encam dan. Niha jî derbarê wê komkujiyê min mêvanek heye berêz Seîd Murad birayê Nadiya Murad helgira xelatê Nobel digel min e ew jî helbet li sala 2014 li roja 15 ji nava komkujiyê rizgar bû. Berêz Seîd eger dikem kevê derê tu jî wek yek ji wan rizgar bûya bû ku ji nava gorên bi kom rizgar bûyî bi şeş guleya hatiye birîndarkirin eger hinekê behs li wê bûyerê bikî yan jî li wê bikey. Belê spas gelek memnûn qenatê we dikim. El 15 8 weke vê rojê ez bi xwe şahid eyanê meqbera cemaî bûm ez jî mewcûd bûm li Koço de. Em li sê heşt mihasir man yanî me dengê xwe gihande gelek cîha de yek me ve nehat. Sibehî saet neh û nîv şefer anîne Koço saet 11 nêva rojê gotine me kom bibin em kirine medresê de. Ebû Hamid el Xatûnî mesûl qatê bê minteqê bû û erebê di minteqê pîre bûn. Erebê di minteqê Biac û Bilêc û Piskê û Til'iric wan ev erebê di minteqê min bi xwe em bawer nedikir rojekê ez wisa bifelitim ez ser bime şeh de. Em kom kirin li medresê de û keç û jin û birine tabiqê serî û em mêr man li tabiqê binî telba dîn û wan li me kirin. Me gotên bi bin zêr û mobayl û diraviş me birin. Sê wecbe li pîş min deranîn li der û berê di gund remî kirin. Wan navî yanî dûrî Koço jî bikin ji ber heke rojekê yanî çavê xelkê Koço Koço rabe ew milk û mal ji ereba re bimîne. Ez bi xwe wecba çarê derketim em birine Xerb Şemalî Koço li hewt de terempêlê wan li pê me bûn. Saîqêke ez li terempêlê swar kirîm î xatûnî bû. Gote min Seîd were li pîşê li ba min swar be xwe nezê te xwim. Min dît min nas kir ez li terempêlê swar bûm. Em kom kirin li hewt de pênc telqe li min dan. Min xwe xir kir telqa şeşê hate rasta serê min berda serê min li stûyê min de dîsa min xwe nelivand. Di teyare de Amerîkî di raserî me bûn. Piştî ke teyare hatîn wan terempêlê xwe şixulandin. Ez derketim zanî şefer wî yê me defnîne. Berî şefer bigiheye me ez derketim. Wisa li gund dinêrî heta keç û jin jî nebirin. Û me'el esef heta niha hikûmeta Iraqê em qesere li ser cinosayd heta niha ew newafiqiye dewletê. Çend keke Seîd çend ji malbata te niha dibê ser û şînin çend digirtîne? Bi Xwedê heke min gote te yanî hin naye fikrê min. Yani ez zanim heke meselen êd bûyne qurbanî şeş bira û daka min û biraziyê min û bes êd mayê jî yanî ez bifikirim qenc. Baş, gelek spas te re keke Seîd. Belê, gundê Koço wek me amaje pê kirî ku li sala 2014 li hey li sey heyva heşt heta pazdeh heşt li vê derê ji bal DAIŞ ve hate dûrpêç kirin. Hejmara xelkê gundê Koço 1732 kes bûn li 19 gorên bi kom de kuş kirin helbet jin û zelam û zarok jêk cuda kirîn li 18 gorên bi kom de zelam komel kuş kirin û li goreke bi koma din de ew ke dayikên bi emir mezin komel kuş kirin. Li 15 8 di rojeka ke îro de 512 kes komel kuş kirin. Ji wê hejmarê ta niha bi tenê 169 kes nasnameyên wan hatine aşkira kirin û radestî kes û karên wan hatine kirin. Helbet îro salyada wê ye lê çi merasîmên fermî nînin bi tenê zadek wek xêr ji bo wan kesên ku canê xwe ji dest dayîn hatiye çêkirin ji bal kes û karên qurbaniya ve û xelkê devera Şingalê. Baş e. Edla ew goristanek pişte heye. Ewana hemû yê wê komkujê ne yan her goristanê gund bi giştî ye? Sîma ev goristane taybet eger hevkarê min Semîr hinek dîmenên wê bide diyarkirin taybet ji wan şehîda re hatiye dirustkirin yên komelkujiya gundê Koço wek min amaje pê kirî ku ji xelkê gund 512 kes li yek demjimêrê de komelkuj kirin. Bi tenê ew kesên ku nasnameyên wan hatine aşkirakirin 169 kesin bi vê li vê goristanê de hatine. Bi axê spartin. Ta niha jî jimara din ya mayî ya rufata helbet gorên wan ên bi kom hatîne hildan li vî cihî de komelkuj kiribûn. Lewman jî xelkê gund biryar da ku li vî cihî jî de hem bi axê bispêrê wekû sumbulek bimîne. Ta niha jimara rufatên din nasnameyên wan nehatiye aşkerakirin. Bi tenê ji sercemê 512 kesa 169 kes nasnameyên wan hatine aşkerakirin û radestî kes û karên wan hatine kirin. Belê. Gelek spas dikim Adna. Adna Bekir nûçegiyan Rûdaw li gundê Koço li gel me bû.